Ebdulhekîm Beşar, endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye got ku divê em hemû xwe ji bo veger ji bo Kurdistana Sûriye amade bikin. Doktor Ebdulhekîm Beşar di semînarekê de li kampa Qoştepe ya penaberan li gundewarê Hewlêrê doh got ku divê em hemû xwe ji bo veger û avakirinê amade bikin û divê veger ji bo avakirin û xweşkirinê be ne mîna PYD'ê avakirina zindana be. Esed nikare sixanekî ew rewşa Îranê û nikare ya Hemas jî dibe peywendî be. Û ji ber wê jî Emerîka destê xwe dide ser Şerqê Furat.